Belê temaşevanên hêja ev konferansa girîng ya navneteweyî ku 28 ku li Dubai birêve diçe. Samih El Muqtadî rêveberê cîbicîkarê saziya Green Charter li ji Almanya Frankfurt mêvanê min e. Silav bo te birêz El Muqtadî. Destpêkê de yanî ji rewşa Iraqê em dest pê bikin. Gelo guherînên seqayê, metirsiyê wê heta çi radê bûne û ew metirsî ji bo Iraqê çi bûne? Belê zor spas ji bo bîneran û ji bo kenala we ya berrêz. Helbete Iraq ketiye jêr bandorên herî zêde yên guhertinên keşhewayî bi taybet li deverên başûr ku pilên germî bilind bûne û li bajêrê Besra li ser astê cîhanê Baş bilindtirîn pile tomar kiriye her wiha rêjeya baranbarînê gelek daketiye û ew jî sala çarem e li ser hev li Besrayê ew rêjeya baranbarînê ji 50 ji sedê ji rêjeya asayî baran dibare her wek em dibînîn ku bandorên wê guhertinên keş û hewayê li ser Kêmbûna avê li rûbar û çemên û deryayên deryaçeyên Iraqê jî heye ya paştir jî Iraq rûbirûbûn ji ber wan bandoran rûbirû gelek alingariyên aborî û yên jîngehî bûyne û kerta kiştûkalê ya çandinê û ya ajaldariyê jî ber bi lawazbûnê ve diçe li Iraqê. Û lewma bandorên herî zêde li ser jîngeha Iraqê çêbûye. Iraq û her wiha rûpêvên erdên û zeviyên çandinê jî ta diçe her ku diçe zêdetir ber bi kêmbûnê ve diçin û ajeldarî jî ber bi kêmbûnê ve diçe li ser axa Iraqê ji ber ku ew bandorên guhertinên keşûhewayî Gelek kartêkirin ser jîngeha Iraqê çêkiriye. Belê dixwazim her wiha bizanibim niha gelek konferansên navneteweyî di vê derbarê de hatin çêkirin metirsiyên keşûhewayê wekî nimûne li Parîsê, li Şerm el Şeyx, li Misrê rêkeftin hatin kirin gelo ew rêkeftin hatin cîbicîkirin birêz El Muqtedî? Belê helbete gereke hemû bînerên bîner bizanin ku ew li hevatinên netewên yekgirtî li COP 28 û ew jî bi sede ewa li Şerm Şêx jî çêbûy û niha jî li dewleta Îmaratê ye. Ji bo helsengandinê ye, ji bo berevpêşçûnên wan encaman ta çiqas ew encam hatine cîbicîkirin yên ku di rêkeftinên berê de hatine derxistin û ew rêkeftin hatine çêkirin bizanibin welatên cîhanê ta çi asteyekê pabend bûne û pêgîr bûne bi wan lihevhatina lê mixabin em weke dibînîn ta niha jî hê jî weke asta pêwîst nebûyne û ew welatên gereke ew welatên pêşesazî jî yên pêşdeçoyî giringiyê bi vî kertî bidin û hewl bidin û hemû welat jî pêgîriyê bi rêgirîkirinê li wan xazan li jêderên xazê ew ên xazan derdidin bikin da ku bikaribin rûbirûy bandorên guhertinên keşûhewayê bibin. Iraq li ser asteke fireh ta radeyekî Mezintirîn ta astekê mezin ketiye jêr wan bandoran û soz jî dane ku ew jî wê beşdar be di wan rûbirûbûnên guhertinên keş û hewayê de yên seqayê de. Lê ta niha weke encamên armancên wan li hevhatinan gelek baş bûn lê encamên wan bi qasî daxwaziyên xelkê cîhanê nebûn. Û ecêndaya Şerem Şêx jî li hevhatina Şerem Şêx jî ew jî pişt dibeste ser pêgîrbûna welatan bi wan encamên ku di lihevhatinan de hatine kirin lê ta asteke baş nebûne û welatên cîhanê bi başî pêgîrî bi wan encaman nebûyne û ew jî bûye alingariyeke mezin ser tevaya keş û hewayî li ser asta cîhanê û bi pileya yek jî Iraq di bin wan bandoran de ye û em hemû alî jî dizanin ku Iraq di rêzbendiya pêncem ya wan welatan de ne ku ketine jêr bandorên guhertinên keş û heway û her wiha Ew jî lê evê carê cidiyateke zêdetir em dibînin ku di wan wê korbendê de wê werin çêkirin û metirsiyên wan bi zelaltir bêne xweyakirin ji bo hemû aliyan ku ta çiqas bandorên wan ser Belê mijare gelek mijare gelek giring te girt desta mijar kêşeya avê li Iraqê. Birêz El Muqtedî ev ev lûtke, Cop 28, dikare bibe derfetek ku Iraq kêşeyên avê li gel Îranê û Tirkiye de çareser bike? Helbete çareserkirina kêşeya avê di nava welatan de hewcedariya wê bi xwasteka welatan heye. Wan welatên ku jêderên avê ne di gel wan welatên ku ketûne jêr bandora wan guhertinan û wan gereke bi berdewamî danûstandin di nava wan welatan de hebin û Her bîr li wê yekê bêne kirin ku lihevhatineke herêmantî çêbibe di nava wan welatan de stratejiyeteke havbeş di nav bara wan welatan de hebe da ku her aliyek bi li gor pêdiviyê wî welatî bikaribe li ava navdewletî mafên welatên dî yên bikarber bidin. An ku ji wan welatên ku jêderên avê ne gerek e bîr li çarenivîsê Iraqê jî bikene ve û ew jî çar welat in, Iraq û Îran û Tirkiye û Sûriyê ne. Belê nuha yanî bibûre ez vê dibêjim lê sala îsal 2023 ji bo şer, ji bo çek ji du trîlyonan zêdetir pere hatiye xerckirin. Gelo ev lûtke Cop 28 heta çend dikare pere ji bo vê metirsiya keşûhewayê, jîngehê peyda bike, kom bike, tu çawa dibîne? Belê, helbete cenabê te dizanî ku di cenga de bi çi qasî te bi xwe behsa wê yekê kir ku du milyar dolar hatine terxankirin di nava ta çi qas em wê pirsê dikin ta çi qas ew destpêşxeriyên darayî hatin serkeftî bûne ew jî Pêdiviya wan ev gelek giring e ku ew welatên pabend dibin di van lihevhatinan de hevbeş dibin gereke pêgîriyeke temam bi sozên xwe bikin yên ku di van lihevhatinan de didin her wiha Ew çend ew çend sal bi ser lihevhatina Parîsê de derbas dibin lê tana em negihiştîne cih encamekî ku em bikaribin bêjin ev ji encama lihevhatina Parîsê ji bi dest me xistiye û me bi dest xistiye lê di demekê de ku tenê di şev û rojekê de dibînin Cengek çê dibe di navbera welatên hevpeyman de dibînin tenê di dema hind hend demjimêran de ew dikaribin ku meblexekê darayî yê pereyan ji bo hev amade bikin û berhev bikin lê metana gereke hemû welat tê de pabend bin û sozên xwe bi cih bikin da ku bikaribin Karên xwe bikin û bikaribin her tiştekî li hev hatinê li ser dikin weke xwe bête cîbicîkirin û her wiha. Belê. Bi dilniyayî ve eger ew soz hatine cîbicîkirin û her welatek ji aliyê xwe ve pê ve pabend bû, em ê bizanibin wê wê demê di hemû heyameke kêm de em ê hest bi wan guhertinan bikin, em ê hest bi wê rûbirûbûnê bikin û encamên wan jî wê xweya bibin û em ê bibînin. Wek lê ew tiştekî gelekî baş e ku sindoqeke navneteweyî ji 25 welatan hatiye pêkanîn ji bo komkirina û civandina meblexekê baş yê pereyan ji bo rûbirûbûna keş û hewayî û guhertinên seq û hewa. Belê, spasiya te dikim Semîh El Miqdedî ji Frankfurtê li gel me bû.